Pehniya birayê min teqrîben a biraziyê min jî da ketbû. Daka min li bin xênî ve mabû, jinbira min li bin xênî ve mabû. Xwedê şingê heta nuha va. Na yekî lî pirsiye, na hiqûqekî wan yekî daye. Heta nuha yekî lî nepirsiye û hiqûqê wan winda bû. Xaniyê hema ketin û mala hema çû mîratê û Xwedê ev ê pîşberî me kitek mala li malê wan de nema. Xwedê ev avê li bin ve ma mire û temam bû. Ah. Ev mala bi we va a kê bû? A bîbî Elyas Kûyro bû. A eyalê wî bû Xwedê li bin xênî ve ma ew mir. Xwedê mala bi şarê Xelefkî yek tî de nema. Mala Sebriyê Xelefkî yek tî de nema. Belê le kurekî balê min bi şar maye. Û Xwedê Avêce. Biraziyê min feqî bû got heta no jî nizanim ji kê ji qada hilgirtine û. Te dî hingê gotin got kurê şêxa û sê çareke dîtirê jî gotin got teyarê hatin birin. Mesel heta nuha jî yanî ew ê dike teyarê birîn. Ew ne kitek na na kitek li xwe ya nebûye û kitek nehatiye. Kitek nehatiye. Wan heta nuha nedayînê tê. Nehatîne qebûlkirin li Iraqê de yanî şehîd nenivîsîne. Bi Xwedê zarwên min wisa tî û birçî û tazî li binaxê ve mane. Bi Xwedê heta dinê ez ji bîr nakim. Bi Xwedê heta niha hiqûqekî wan nehatiye we Iraqê qebûl nekirîne şehîdê û bi Xwedê mala me çû mîratê em çilo bikin xelefa me li Xwedê. Û bi Xwedê ez ji ez li vî alî re çûm heta vî alî wisa xwest got ne min got tê pîl têlê li amûd me ke tê mirî min got Bi Xwedê min keçikil qadê diye mirî. Min kurkil milê xwe kir, min got dê piştî Leyla bila ez jî bimirim. Ez ê çi, ez ê çi bi xwe kim? Yekî hat em çûna a Şingal bi Xwedê wekîla rê û cî li misteşfa Şingal de nebû ji kuştiya birîndar e. Bi Xwedê bi dîlek û rica min kiriye cedkekî xwe li dibîkeka vî sêlanê de aqilmek av bide diljar û vêca ez jî pêk de hişk bûm min nikarî xebêdî bilivim. Ay bi Xwedê. Şîxalî malmîratî bû. Xelk ser min re çû dihat. Pêlên min dikirin. Xirre xirrê telqa bûn. Girre girrê teyara bûn. Yekî bi yekî ve nedihat. Min kire hawar û qotên min got min ve werin min dî heke zê bihecim min got dê hema xelefa min li Xwedê bila ez bimirim. Ez ne ji van miriyê berî nuha hema çêtir im bila ez bimirim. Wela Careke vê cem Mirad û Reşo hatin. Min got ve serê min î li vir e. Hatin serê min ji bin axê deranî got rabe ji bin derkev. Min got de bi Xwedê ez nikarim derkevim. Bi gişka min girtin serê min ji bin axê deranîn. Bi milên min girtin kêşan û çûnim mala Qasim ve. Gotin em mala me tiyê min ve. Got binê carê çêjî mayîne çijî çûyîne. Bi Xwedê dil jarib tenê kiçkok bûn nêve hewşê de mabû min ew hilgirte bi êzî em em çûyîne. Min got heke mala bavê min hinek jî felitî bên bîhna min ê rekê derkeve. Bi Xwedê heke tiştekî wan hat bê zê mala min zê res ez ê behicim. Ay bi Xwedê. Bi Xwedê ne av bû, bi Xwedê ne xwarin bû, bi Xwedê fet tiştek nebû. Tiştek nebû. Nema. Xwedê ne yek li yekî difetilî, pa herekî bi xwe de ket. Heke roj be, Xwedê gelekî ji vanê saxî ji bin feletî be. Ah, ah. Xwedê birayê min saet heştî heftî heşt hat, keçike ji bin axê deranî û li pişta xwe kiriye biriye bayê bavê min. Yekî ji gundikê Ezêr hat, gote goteyê bavê min got ma em gazna ji we dikin hûn we derê dikana xwe girtin ma par zînê hûn ê dine me. Gotin got pa carkê werin li ma binêrin. Laşê ê zarvên me birin li ba xwe şoştin û û wan birin gor û kifin kirin û xwedê me ji we bitir nedît. Em birine Şingal, li Şingal em birine Tilehfer. Ji Tilehfer jî got ne me textora ê dike me re hatin. Got ji vir dermekevin. Gor havê li dora misteşfê ne wê we kujin dîsa. Ay Xwedê. Û bi Xwedê yekî feqîr bû ew jî ji gundikê Ezêr bi xelkê ve hat bû. Got aha yekî ji vir de netî nemabû. Bes. Kes serê min ji bin axê deranî min dî ev der hemû serek de hilweşiyayîne girre girrê teyare pa min got nexwe teyarê dîsa me kujê wê çilo kir.